شبكم نبو أو دلبن قتشان نبو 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 شبكم نبو أو دلبن قتشان نبو باربو بوسربو مزينا دلم خرابو باربو بوسربو مزينا دلم خرابو دردم نانا لو دلم نو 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 من خير ردي جابيني جبجيني جبي دنياي من خير ردي جابيني جبجيني جبي دنياي باربو بوسربو مزينا دلم خرابو باربو بوسربو مزينا دلم خرابو دردم نانا لو دلم نو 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 ji stüdyoyên TRT Kürdiye dem baş sibab xêr temaşevanên hêja dawiya heftê dest pê kir me îro jî bi muzîkeka xweş bi straneka xweş me dest pê kir belebînerên azîz weke hûn jî dizanin sibê azmûna LGS heye hefta were yanî 21 û 22 Hezîranê jî azmûna YKS heye ev zarok xwendekar demekê dirêj dixebitin hewl li xîreteka mezin didin niha yeqîn dikim hin ji wan jî bi kelecanin lê ji bo ku sibê him di LGS'ye de hefta were jî di azmûna YKS'ye de çawa bikin çawa tev bigerin dema li rastî pirseka zor werin divê çi bikin em ê îro bi her awayî li ser vê mijarê sohbeteke xweş bikin mamosteyê me jî li viraye em ê bi wî re behsa mijara xwe bikin îro hûn jî dikarin pirsên xwe peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin telefona me 0506 657 533 62 ji vê numarê hûn jî dikarin pirsên xwe peyamên xwe an jî silavên xwe ji me re bişênin gelek mêvanê min hêja îro stûdya me de ye kerem kin em xêratinê bidin mêvanê xwe paşê dest bi sohbeta xwe bikin mamosteyê rêberî û şêwirmendiya derûniyê Abdurrahman Yel hûn bi xêratin Rêxdil tebe nav xêrê devin çawayê mamoste tu başî saya cayên te piravên sabin em jî başin çok şükür gelek spas mala tava Stranbêj Belgîn Şaran gelek spas saat xweş
Müzikşen Ali Ekber Ergün, Alican Koçer, Saim Ertem, Malavava, gelek spas. Belebineren aziz ve tereyama amadeye, kerem kin, em temaşe bikin, paşeme dest ve programa xo bikin. LGS, YKS, TYT, AYT û herwekî din. Xwendekarên amadehiya van ezmûnan dikin, ev ezmûn ji bo pêşeroja wan gaveke mühîm e. Ji ber wê jî ev xwendekar divê beriya ezmûnê, di dema ezmûnê û piştî ezmûnê li rewşa xwe baldar bin. Di dema amadehiya ezmûnê de divê çi bikin û çawa ezmûnê bixebitin. Di rojekê de çendiniya saeta xebatê çi qasî hewce ye. Xebata heya roja beriya ezmûnê rast e anna. Piştî xebata bi mehan divê di roja ezmûnê de xwendekar çi bikin. Beriya ezmûnê divê xwarin û vexwarina xwe çawa eyar bikin. Roja ezmûnê divê li çi baldar bin. Xwendekar wextê biçin ezmûnê divê çi bixwere bibin. Şekirên oseyê me dide xwendekaran gerî çi tê. Di dema ezmûnê de ji bo nekevin stresê divê çi bikin. Konsantrasyona ezmûnê çawa pêk tê. Gava pirsên çêkirin divê xwendekar ji kîjan pirsan dest pê bikin. Pirsên jimarî û devkî divê li gorî çi pêşî bên çêkirin. Di ezmûnê de gava xwendekar li pirseke nezane rast hat divê çawa tev bigere. Xwendekar mecbûr e hemû pirsan bibersivîne an na. Ji bo ezmûneke serkeftî derbas bibe, divê xwendekar herî zêde li çi miqate be. Bersivên van pirsan û agahiyên din, tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên serekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Mamosa demam ve tere temaşe kir, ev demen ku ez ketim sınavê hatim bîra min, ezmûnan hat bîra min. Hakikaten jî demeke pir zor. Aneke ez difikirim, were xwendekarek bifikre mamosa heşt meh nehmek, tenê ji bo ezmûnekê dixebitin. Sibê jî li ber me LGS heye, 15 Haziranê yani sibê. Anekem bi LGS dest pê bikin mamosa. Aneke kes xwendekarên ku zarokên ku me temaşe dikin. Sibê bera di ezmûnê de çi bikin? An jî îro bera wextê xwe çawa derbas bikin? Em veya bersivê ewlî kirin. Heta îro çi kirin ji xwe kirin. Ji niha pevtêr Kirin nekirin, ji xwe ji xelas. niha pevtêr bira li xwe binêrin. Kêfa xwe heta ji wan tê bilênd bigirin. O ev tamam ezmûnê li pêşbazî ye. Rastî. Xabin. Pêşbazî kiye o evê محقق چه کربن جی اویل پیشیا خوشی ببینن ایک باش شغلی بین اوی انجامک باش ببینن ایک هندک شغلی بین اوی انجام وان گورا وان به اما ایرو امی جوانا برنامه کی واره چکن که گش بکنن جی گش مورالی وان جی دوست ببه و وکا بمباوی ببه هم ev امواره بیجن براستی ایرو دست پید که آزمون سریس بگیر که آنکا شیار بوبنگش Navlo. ساعت 80 Ji bo ku zor azin. هری درنگ گیر که 80 شیار ببونا ایک شیار نبوبن جزوکا دیگه اون باوی اون براون شیار بکن جناب پیفتر رازایی نمینن جناب جیا برا درینه وعدک درکتن سبه اوی چه تاشته بخون برا دیاوان جوان رو وی تاشته آماده Boka بکن prova beraber. پرووای ایروش خیلی پروش بایم گو ایرو دست پید که ازمون ایرو کهنه شیار بوناوان حتی شیار بوناوان خوارناوان کاربن آف کیل خوکن و دوش کی بگیرن o piştik ve taştaya خوارن derini ek ne diyeti ben ceke ve tekev nazmune van dibistana bir de harın ve bibinin eğer çubun ve diyeti ben xane beklinin ama biraderini derve begarın hepki barev çundun ve roja davide perbaşe hinek işte gerekin nekin ezbejim
İlk nekin döndüre rojede xwarinê diçin li xunta nanê giran dixwin, tûjî dixwin, piştî tûjî dixwin roja Ne olsa bana pırt işte o sajı ne konuya. Wana giranin nexwin çünkü ev sibê derê pêşiya wan bila li wê mixatebin o sporê giran nekin xwe nebetlînin nebêjin îro roja min û betlanê ez harim bi topê bilîzim xalîsa bila wê nekin wana giranin wana goştê wan ew ê bibetlîne Dibe ku derek Be avan iş milyan çepke, stevan jî bişkin. ev jî dibe o êk diçin pîknîka dîsa xwarinê giran û sporê giran wana heta ji wan tên nekin do çi kiribin nêzî wî tişta bikin xwarinê giran hevê min gote nexwe çünkü tu jî pir zirar dide her sal ji riyê li Diyarbekir pir gezebê dixwin zanî wadekî wê dixwinî jarê tu jî ji li berê Jewiya roja piştî wê dertê pêşiya wan dazmûnê de pir tesîrk mezin dike. Ev ji bo wê ez li serê disekirim Ekul Diyarbakır metemaşet kim beras be. Bana gran ne kun. nexwin tu jî nexwin xwe dûr bidin. O bo ê var saet dora deha deh û nîva de razînin. Hen dundire rojê de jî kêfa wan ji kîja hevalê wan re tê di malbatê de diya wan bavê wan birê wan biraz ji xwe re bi wan re xeber bidin ji aliya zimûnê de ne lê ji bo kêfxweş bibin xeberdan jî pir baş e biroderînê bi hev re jî bigarin Böyle. wan tişta bikin heta ji wan tê moral û motivasyonê xwe bilind bigirin roja dawî ew baş e hinek jî hene dibêjin em bişoxlin acaba baş e ne baş e dilê te şoxlê hebe karî heta saeta dawî jî bişoxlî yani zirara wê tune ye Lehem pasport bejin aklayan tevli hev dibe yani roja dayı bara ne şuglun. yani ki ne şoxlê çêtre lê ki bişoxlê jî zirara wê tune hinekê mijar bi devîne yani hinekê hejmarîne em bêjin sayısal Böyle. sayısalê de tiş zêde naj bîr kirin lê ama sözelê devê ewana tên ji bîr kirin ji ber tê ji bîr kirin nehartiye saetkê ti zirara wê tune ye ama bêje dernayê wê stresê li xwe zêde bike heta deqa dawî heta saeta dawî û xewa xwe razana xwe bi derengî bixe wê çaxê nerast e ama roja dawî ji xwe re rûnişte 4-5 saet şoxulê hindire rojê de derkete bi rêv jî çû û êvarê hate di wextê xwe de xwarina xwe jî xware û razana xwe jî di wextê wê de kire wê çax zirara wê tune ye karê bişoxle Böyle. İca roja ku tetkevin azbunan mamosta mesela sibel LGS'ye. erê Yani hin zarok mesela ji sayısal yani pırten jimari dest betkin. Paşa ji pır vakte wan diçin. Ayşegül de Yani ligori reze em biçin. Ligori ku ÖSYM hazır kiriye em LGS de biçin. wê tune ye LGS di parçe Ha di parçe. di parçe hejmarî parçe dawiye Böyle. naberê de deme çildeke nabera sayısal û sözelê de Vakt dedin yani. vakt Vakt dedin. haberi. Tamam. Bi hevra wan nadin. De a pêşî de Türkçe, İngilizce, inkılabe o din kültürüye. Böyle. Evana bicarkê didin kîjanê bêjî dest pê bike kîja pir rehet karibe bersiv bike pirsêwan bi wê dest pêke. Çima hinek pirs zehmet derteni pêşiya zarika. Dağlıkın ne olsa Tê dawixin wadek tê dawixin jî zemanê evkê wan wextê wan pir derbas dibe li wê jî hay nabin ji ber ku lê hay nabin bal jî bela wela dibe û adis jî dibin adis bû jî têdê carkê narê li ser pirskê nêzî berî merin Abdullah li derve ji me re qal kir got lawikî 20 deqe
لسر پرسک ماتماتیکی مایه 20 دقیقه وعده که 20 دقیقه لسر پرسکی بمینی وان پرسه ایک تکاری هم بیجن دی 30 ثانیه ده یا جی دقیقی ده تکاری وان برسف بکی تی وانا نکار ببینی لهن خوندکار جوان دبه عکس وام olsa ve çavam nikarin ve pırse. از قلاویت کم Yani çava dibem nikarin çekin. Yani mesela çan dakika heri pır em lisar pırseke çan dakika nikarin mesela azmuren. پرس جی پرسه دگوهره هنک پرسنه 3-4 دقیقه جی بکشینه Havcaya ne olsa. حوجه اما دما ازمونه ام بیجن هفته 5 دقیقه ده از سریس بیزو 8 دقیقه جی پشتیوان دم تیدان yani seri pırs ki ام بیجن 2 دقیقه وقتی وی هن کاجه de 30 saniyede çetki هن کاجه 3-4 dakika dikişine mesele dema pırsak seri pırs ki keve betir mesele eve liseri pırs ki gerki txona avqini tebneri te eve demate zede bigre xod seri de çeng biki وعدك تور دي دور اللي جار كي دافيجي بيشتي كي في دوري ام بيجن از زحمته وهيك ابي دم زيده بقرطانا توان بدي كلك وان فالا بيلي او بيشتي كته تورا خو قدان ده دور ليدا ve çağı jarilwan vegari hem hindik stres çetke hem pe adısnabi hem dem boşnaçe hem ji parse ektikari bersev biki o ihtimalak tuvan ne bini namine jbovi avi ji filan derse despe bike betir ez tavsiyam ji zarukare edbejim ji seri de despe bikin ek un karibin rahat şey bikin wana zuka şey bikin texin berika xwe o jari disa seri de despe bikin avanek ve vala iştiye Di salwan bidarin. لوان بنيرن وهناك بقدينن وعدك بي هاوي بكن ابي هي راح تبن Böyle. جوانا دي تشتره Mesela ma musa te biram ana ka musa bahs tıkın hakikaten avroş te biram. Emin dama YGS ve LGS esketibum azından. Hiç biram naça mamusta demam ki ev pırsen devki ezbejim paragraf yani. Beşa devki pırsen paragraf pır direjbun. Te biramın drupaleki de tane dı pırsabun. Avkas direjbun. Yani saate kamın raişt. Yani saate kassak az tane lipırsen yani beşa devki mübersivan. Vaktim pırçu bu. Yani ev pırsen paragraf sistemek anjiyulo tiştek heye ku lester çekin. هي از خوندنا بلجي سپوريو me از ويجي dedim de Türkiye'de aneka navin de bejim ortalama dinabera set beji o disit beji de dakiki de te xwendin yani yeki ki em bejin liste qedan be normalavi kirdakiki de selüpenci beja bxuyne kelima bxuyne Beyban bu konuda. ama vadekten ve perverde dibin ve kursede en endik hazar en endik hazar beş tukhinin Hazar. yani hazar tukhinin vadekte de dakika da Hazar hazar peyv dukhinin. ere hazar hab pey vade dakika da tukhinin iştara bent paragraf pazda 20 saniyede de versif kirin raya ve apeş eve adı doya aneka jivan benda drejin le bele wan benda ne ve ka demate ay YGS'ye Mefam net kır canım. dehi tam Mefam net kır. ne kalavim kirna Mefam net kır. siz vade seri dukhini Evet. şey vade tete David seri jbir Böyle. evya işte evya ki be tamamı eğer ki em haberi bedin em hindik dukhinin yani merve ki zede portuka nakhinin portuk drejin ben juan ra drejte
Ek portuka hindik bixwîne ben dirêj te. Ama ek portuka zêde bixwîne ben biçûke ne veka portukê dirêj e. بله راست Ji bo wî avî serî wedekî dixwîne li dawî difikire wedê tê dawî jer serî ji bîr dike. İşte ev ya ji demante çi guhertine ve hinkî jî girantir kirine de hep tişt xistine ji xwe dirêjin bend vê neqleyî jarê ji bo ke bifikre û kare zarok rexne bike eleştiri û vê bende ji bo ke famkirin jera ne besbe karbe ja döndüre ve de jî döndüre ve bende de jî ve bu kolani ve bende hatta te famkirin seçar pırs döndüre ve de te pırsandın ya anekan ne benda tenide de pırsa gişi de vitiştekirine embejin mesela beri gotun 2 kere 2 anekat bejene ne var? Dibe eğer ki de destete de embejin çar hep tişte bin jüvi çara çar khati vi bifikri o te xeçava bigini ve 2 kere 2. Yani seçer döndüre pırski de ebo bekoke mutlak değeri yani ne tek pırskiye. Yani seçer mera hep beter pırs tıfıkre. behevre ve kahve kaynak kirbin. Bele. Behevetkin. Jbovi ya vi zaruk hatta ve bersi ve hatta ve pırsı. Fam dike şuhe derbast bedem. Leni kare ve gare. Je hatta juante ve jbo legese tişte davi kez bejim. Eve peşbazî kiye, yarış kiye, eve giş behevre tekevne, tişte kızanı ben evan azmuna ne evke teniji, ne legese teniji, ye kaseci, a peşi, be edebin ne be edebin van zaruka. Embejin xuşikin ne xuşikin, zlamın ne zlamın, jinin ne jinin, eve napive. De Yani agah yandı pive. Yani çıka jahaliye dersa de agahiye van de çi seviye dene ve duhazım fahm bikin. Dilegese de ki bi serkeftin jî bixedin herkes serfraz binji û nikar binji. Ev muhakkak karin liseke. Ev liseke bixwînin. Sağlık din evvan zaruk agış herke liseke bin. Legese meri pır çavê xwe de jî mezin neke. Roja davî embejin heta na mejwan re digote pır girînge pır bişoxlin çi destê wê tê bikin lê bi rastî ji sedî ew se embejin ki sed hebe wê tê kevin vê ezmûnê li Diyarbekir par 40,000 mirov ketine. 40,000. Zarok ketin. Ji wî 40,000 milyonek û 10,000 milyon û 10,000 10,000 mirov. Sê salê herkê nêzî 100,000 dikeve. Di sal berî milyon û 300 bû. Par milyon û 105 bû. Îsal bêje milyon kiye. Milyon ki zarok dikevne. Her sal jî evê bi rastî girkî ji xwe bikeve jî. Yani ne tişkî rast e her xwendevan têkeve vê legese. Bele. Ez wê rast nabînim. Çima ne rast e? Ez wê jî bêjim. Li ser mînak ez Diyarbekir didim. Li Diyarbekir 40,000 zarok serî lêdane. Êk evê harin lîse fenê û Anadolu'ye. Wanê jî ez ê derdixim. Em wana jî têxin ji xwe tişkî de yê girîng dertê meydana holê. Ji wî 40,000 zarokê evê 1700 heb tenê bicî bibin. 1700 heb zarok wedekê bicî dibin ew wana serfirazin. Ew wana dibêjin em bûn. Ti çi bûyî? Vekavê bûbe pizîşk, vekavê bûbe yani biye her tişt. Bî çavî li xwe dinêre. Bele. Ama tişnabe wî heq kiriye. Em Beraber. ne serfiraze. Li ji sedî
نوتو 5 مرف يعني جوي 40,000 38,000 و 300 زاروك توان دوی لگسه ده دقدکی دب چه دقدکی تدبیت تنجی هاتی تنجیری تنباشی مجیت ناشغله Diyar da ben yani. te جروجا هنا که چند سالیه ویزارو که هنا که 14 سالیه 14 سالی تجسدی نوتو 5,000 که خواه خمگیند که جسدی نوتو 5,000 اوی نکاربن ته کevin وان لیسه Anadolu'ya. Nikari vitişti ya beparse jüvi sedi notu 5 agaya wan kemin na jisedi ek ketiye reza pencemin ev serfiraz de çebiciydi be li ek da reza şaşade çifir kaviye pencahe haftade em evkat kin azmuneye cerbandine zaruk de kevine pır cara ek disra peşi de yekemin evanan pırna göhrin evl şuna xodimine ama de azmun ki de ek sıra du emin de be tül pişti azmuna pişti ve dinari daketiye penca al pişti ve dinari derketiye seya dişe hafta her dehe peşi Rezevan her daim dugaharın. Car ki debestrar doya, car ki test. Edvejin ceribandın jivaka azmun anama. Aynı. Çima uslat be? Fırkavan ne LGS TYT zigavigdin khala TYT ayeti de milgazbık ama. Bele. LGS TYT agahi yatan je na pırse jimmerva. Jvadek agahi be pırse bejin pırsık وعده azmunik وعده که بنه و آگاهی به و پرسه aynı pırs tıkari beji cihane de pırsa en zor zahmet o en rahat aynı pırse nakladın min diyağı pırse cinnalin Diyarbakır işte jibave xo pırsım işterane ka ve cihane dünyayı de pırsa en zor ez işte pırsım ordu jive pırse bebe en rahat Nama kadar sıvayı zanı ben şu rahatı. Nave bavim çi Ayşegül? Nave bave var. Nizanım. Nizanım. İşte bu en zahmet. Bele. Nave bavimiz Zeyniye. Zeyni. Zeyni. Rahat ecmu. Di sabe pırsım nave bavim çiye? Zeyniye. Zeyniye. Bu en rahat. Da ayeti de pırsuhane. Agahi te pırsandın. Vade ki te ve agahi zanı bir şu çava tüye dibini tüye hemen bersift ki. Ama ki te nizam bir te be vallahi nizanım. Evya valadım yine. Dilege sevteyeti de jinne var ya. Dilege sevteyeti de rasta hin agahi jihe ama bal te pırsandın. Dikkat. Bal te pırsan, balat çavaya. Lezzat çavaya. Te lezdeki naki persve khoe. Ev te pırsandın. O te fikri na fikri rekhnedeki naki o pişti ve henaki bersifte. Embejin mesela tiştek te zaniji vadek balat nel serebe tüvi famna ki. Yani herkes kare embejin dehab jmar wan lehfkhne var yani ama azanaka tişkin nişan tebidem. Mesela şu hayat je tofane de Hazreti Musa gemiye de her hayvan ki çen hab gırtı bu? Ne yak bu? Peki aneka tegote yek deve nabere de dudone jodjotun le bersif gereki te ne gotana yek yanji jodjot mişte gemiya ki parsi gemiya Hazreti Musa he bu Ayşegül gemiya ki bu Nuh bu Nuh bu mugo Hazreti Musa gemiye çen hab aşağı gırtı ne var? Bele. Te gote yek gerki te gotana ki mamose gemiya Hazreti Musa tne bu
Keştiye Hazreti Nuh bu. Nuh bu. Bini tizani. Gemi akiye. O ne akiye? Ama bersivak tekire. Jimbara khale. Böyle. Yanlış. Kadar hayal. Ya dili legese o TT'de var anji. Dedeski de çempeçiyene. Desteki de penç hap. Divi desti de çempeçiyene. Çar hapane. Ez biçaram. Penç hapane ve Binit dizani. Dedeski de penç habin. Levraka çar nişandı. Çar nişan dedim perse fahm bike. De vi desti de çen hapeçiyene. Penç hap. Penç habin. Ama te gote çar. Çima balate ser vana bu. Piştik mi veya darazandın te ve nejmarte. Te perse fahm nekir. Te gote ki hep çave xo evleme te çin nişani mi dedi tüvi de persi. Ama na çar nişan te da ama işte pencat xwazım. Yani divê ku em di LGS de az bûna LGS de pir baldar bin. Pir baldar. Awelî em pirsan fan bikin. Pirsan fan. Paşê em bibersivînin. Aynı var. Mamoste em hevkî bêhna xwe berdim. Haydi. Niha gelek xwendekar jî me temaşe dike. Evet. Bera ew jî hepkê stranek ji xwe re godar bikin. Bera bêhna wan jî derkevî. Kerem kin. Saat خوش مالا بابا. بله ام دوام بکن ماموسته ام بحثا عزونا عندكن يعني تنتهن LGS ام بحثا YKS جي بكن. لدماك ام تتكبر عزونا ام بير ستريس تبن. ستريس. ايش كي بر خشته ستريس حقيقة تشتكي بير مهمة نتنج بو عزونا يعني تأثير حمول جيانامتك. İca zaroken birçok az da fikrim hinizanın stresa kontrol bakın yani eko prani jove teke ben LGS'ci İca bu stresa ko da azbunan da kontrol bakın çağ tav bagarin çıbıkın malbatan beraber çağ bakıp malbatçı gelek tesir edker işte ki azanım
İca te çi beşi mamosta. Em tişki cüda bkin. İro ekme temaşe dikin. Ezevha kamerayı binerim. Tiji alimi bike. Tamam. Emi eber kamerayı mali giş. Vi tişteke jwan ra dibêjin bira bikin. Stres çi ye? Stres ji ne? Stres baskı basınca. Stres tişki kuvere serte o tu xel beri wî piştî wî xwe bijdînî. Ti vadek destê xwe kulma xwe wiha dijdînî. Çekin. Em çekin. Tamam. Bira temaşivanin jî çekin. Tamam. Ez ji ware ji temaşivana re jî dibêjim. Ti jî nava wan debe. Hevalê me bixwazin ev Ez jî jî karin karin çekin. wîn jî karin çêkin. Em testa strese çetkin. Testa stresê. Bele. Stres li ser meriva çawa tesîr dike ki meriv dibin stresê debe meriv çawa difikire. Em aneka wê bikin. Ez ji ware bêjim çi wî tişta bikim. Temaşivan jî bira xwe amade bikin. Wiha dûz rûnênê bisekinin. Kulma xwe bigirin. Destê xwe bijdînin. Bele. Destê xwe bijdînin. O bîna xwe weka ki ez dibêjim. Weka ki ez dibêjim. Ez nîşanî wê bidim. Bele. Wiha bîn bidin, bigirin, bigirin, bidin, bigirin, bidin. Kulma xwe jî bijdînin. Temaşivan wîn jî bikin. O çavê xwe bigirin. Ez ê heta daha bijmêrim. Ez heta daha dijmêrim. Bira kulma we çiqa ji dandî be hewsa baş e. Tamam. Nefesa xwe bihêz bidin, bigirin. Bidin, bigirin. Çavê we bira girtî be. Ez ê anika ji we îja pirs bikim çavê xwe venekin. Çavê xwe venekin. Kulma xwe bijdînin. Bîna xwe bigirin, bidin. Bihêz bidin. Kûçikî bifikirin. Kûçikî bînin ber çavê xwe û wî kûçikê lê binêrin. Çawa ye? Rengî wî, qama wî, bilindbûna wî çi dike? Çay xwe nekim. Çavê xwe venekin, Tamam. wî kûçikî bibînin, wî kûçikî bifikirin, çavê xwe îja vekin, kulma xwe sistkin, kulma xwe sistkin, destê xwe vekin, xwe rehet bikin, xwe rehet bikin, xwe rehet bikin, îngiş rehet bûn. Vê neqlî îja min çi bikin? Vê neqlî îja rê rûnênê û xwe rehet bikin. Bi temamî xwe berdin. Heta ji wê tê xwe berdin. Weka wê aynî hûn rezdayî bin. Weka wê hûn rezdayî bin. Pala xwe pişta we girkê hebe ji bo temaşivana jî dibêjim. Vê neqlê xwe bi temamî rehetî berdin. Dîsa çavê xwe bigirin ama xwe rehet bigirin. Nefesa xwe normal çi be bûya wî bigirin. İja vê neqlê kûçikî din bifikirin, bînin ber çavê xwe. Ser çavê Ayşegül dest bi ken kir. Eviyatê çi manê îja rê wî kûçikê dîsa bînin ber çavê xwe. Rengî wî, rengî wî, qama wî. İja ez ji we bipirsim. Kûçikê berê mezin bû yan jî kûçikê dawî. Kûçikê berê te fikirî çawa bû, kûçikê pişt dawî te fikirî çawa bû. Ka îja wîn ji mir bêjin. Küçüke beri mamosta mazın bu piçki. Kahverengi bu, oğlu gırs bu yani ez bejim. Girs bû. Bele. Ê dawî çawa bû? Haji küçüke ke oğlu bir keyf bu, Bi çocuk keyf bu, bû, spi biçik bu. bû. Evet. Me çi fehm kir? Bera temaşavan etmeci mesajam bir şey necmere. Karin bişînin. Ev çidîtin. Karin bişînin. Kûçikê berê ku ve anî ber çavê xwe evê jî warê bû. Rast Rastane sa. Wadê ku hûn xwe dijdînin dibin stresê dibin. Tiştê ku hûn difikirin tên ber çavê we tiştê ku we rehetsiz dikin. Kûçikê berê ê ku wadê we xwe dijdan de û wî kûçikê hate ber çavê we hem dûrî we bû. Hem dehî qama wî bilind bû, hem dehî bi hirs bû û neçûn nêzî wê. Ama kûçikê dawî biçûk bû, rengî wî xweş bû, vekaribû jê hes bikirna. Peki, win ne aynî mirovin? Bele. Aynı deme. Aynı. Aynı demê de ne, aynı salonê ne,
Ama te carke xwe xistiye bin stresit kulma xwe dijdînî carke jî te xwe rahat berdaye. Wadek tu xwe dijdînî tu xwe dixî bin stresê wî kûçikê ji bo te talûkê tê ber çavê te wadê tu xwe rahat dikî kûçikê şêrîn tê ber çavê te. Stres ev e. Stres wadek tu xwe wiha bijdînî di azmûnê de jî, dondurê malê de jî, di civatê de jî, birîv tinê de jî sporê de jî. Ti stres dikî diçî fol dikî dibe lîstkê de. Stres nakî xuşik lîzî çalım dikî. Ev yer destê me de ji bo wî avî ji dandin jî destê me de stres وراحت بونجي û rahetbûn jî destê me de. û te çawa li vê demê di vê salonê de her tiştî tu vî avî dikî di vê ezmûnê de jî tu tî. Vê stresê tu karî baborî. Tu karî wê bajonî. Vê stresê jî kelecanî jî bixwaretîne wadek ez min nû dest pê kir kelecanî ji serê hinek zarok carna dibêjin yan jî dêwbavên mezin dikin ya dibe kelecanî pere pir bû ji serê ezmûnê heta dawiya ezmûnê wê kelecanî çawa kir ez nizanim. Vê kelecaniyê wadî serê ezmûnê heta dawiya ezmûnê biçûna evî zarokê evê qrîz derbas bikirina. Qelbî bisekniyana. Em prem pir 5 deqe dajo. Piştî 5 deqe her tiş rûdinê. Her tiş rûdinê. Ji bo wî avî, ji bo vê stres û kelecaniyê berê ezmûnê ji holê rabe. Sê heb tişt. Ya a pêşê. Nîv saet berê vî zarokê gerikê here têkeve polê û li sira xwe rûnê. بله A pêşê ev. Pêşek rûnişte bi der û dora xwe re xeber bide. Badê xeberdanê di xeberdanê de em de heb tişt dikin. Mesela pir cara dibêjin ki evka xwe bîna xwe bidin berdin. Bigirin berdin. Wadek dibêjê ez ê di nava millet de nava civatê de ez bîna xwe bigirim û bidim berxwe dikeve zarok dibe ez ê rezîl bibim. د پوله د کس خبر ناد انا که او دم هات بیرامن herkes pür bir stresse herkes pür bir kelecan herkes rudne sırakı o sad sekine Li gerekî çi bikin? Kes li hev jî nane. Gerekî bi hev jî binerin bi hev re jî xeber bidin. Bele. Vê bînê bi vî avî bi profesyonel ki te bigirî oberdî meriv eyb dike şerm dike. Ji bo vî avî ev ya ne pir rast e. Ama wadê destê xwe awha bike havê min bide ber devê xwe havê min bike. بله û bi min re xeber bide. Bi min re xeber bide Ez çi destê bêjim? xwe de çi dibînî temaşevan jî karin bikin. بله Piftkî ne wan? بله Nefesatê tê. بله بهنام در Ev xeberdan pifkirin e. بله بله Nabera xeberdan û pifkirinê de tişkî tune. Tek tişkî. Zimanê xwe, diranê xwe û wan tiştê hundirê devê xwe em bêjin. Tu wan ji ber ku dilaqînî deng dertê. Ama pifkirinê. Pifkirinê de tu wan devê xwe, diranê xwe, zimanê xwe tu wan sekan disekinî di xeberdanê de wan dilaqînî. Her du jî pifkirinin. İja ji devlek dibêje ez ê bîna xwe bidim û berdim xeber bide. Di dîsa pift dikê. Di dîsa wê bînê digirî û distînê. Mi girt xeber da çû. Piştî xeberdanê wê bînê qediya dîsa ez digirim dîsa xeber didim. بله Tiştekê dişevitînim ji bo xeberdanê bîne. Wê bînê ji bo wî avî icab nakevin bêjin ka ez wiha bigirim û berdim. Bigirim berdim hevalê min li min dinêrin mamoste li min dinêre ez ber xwe ketim. Wî tiştî neke bi mamoste re xeber bide bêjekê ew ê saet çi de dest pê bike. Piştîk dest pê kire eceba hûnê wan tiştek bidin me nav de av heye tune pirsa bike jê. Divê dira de çi ye armanc tu xeber bidî bînê bistînî bînê bigirî bînê bistînî bînê bigirî hênakê ezmûn dest pê nekir ve keleceniyat û stresat tiştê diçe. A pêşê مرف دبینه کوکو مرو نه تنیه erê Ne tabii. ya piştî te giş bi hev re xeber din ama ezmûn dest pê kir mamosteyê jere ji ware dibêje piştî ku ezmûn dest pê kir xeberdan qedexe ye. بله
Ve hatta ve çakıcı çıkaçta te haber bide. Çıkaçta te haber bide. A peşi ev. Adı doya te despekir kelecani hindik beji par beji be her mervide çedbe. De harol vedra ve bernamet ki ama beri bername her roji ve nakle me de hoştu bugün kelecani ki çedbe. والله ما مصام هر هفته بكلجان İle. Yani ev yap tamamı jmervana çeki. نه حياة دناجة Da haydi. Yani jber ke viyana çe nizi 5 dakika hatta ki çen اجي تيم رودم جي خو ما مصتا از كاميرا دنرم از دست بدعاء عندكم از چی بيجم اما چی خبر بدن يروم جارما چی اس پاشم بره خبر بدن ميوان انا خبر Beçakit خده. aynı tişte Aynı tişte. بس aynı tişte aynı işte. Ama ev ya befam kirin kirin heye o benefam kirin. Te de xwede tecrübe kiriye. بله Ama evana hina ki tecrübe ne kirne. Hina ki biçukin 4 saline. بله Hinnik jeje 8 saline. Jibovi abi a peşi eve ve haberdan pır başa. Şo binerin tenduristiya mirova merve ki pır haberde seri viş belay dernay. Lekefavi liciye. ارتم لجيه Liciye. Yani haberdan pe amel dikin kefa vancilciye milleci juan hazdike ما rukenin مصتا بهنا خبر bina بلا خد khode ناهيلن nahilin Böyle. kima eve ve nefesi her daim digri berdi jbovi abi te kef hoş bir laşete rahat be انرژیک تل سر enerji ije jbovi abi a peşi mego ve haberdan adı doya nezi 5 dakika nezi 5 dakika debek ve kelejani bu an rahebe döndürü 5 dakika ev bu xwazinci ne xwazinci ve kelejani ev rabe ama vi em bejin 5 dakika de hapse story bersif pers bersif kir bira disa pistik azmun khediya lebnere debek bala vi bela vela bu betiski ve lebnere çavki din disa serde derbası ve asya ve stresi vadik despedike Ayşegül kelejani havim gote nizi 5 dakika şunde şhole radbe ama cana hinek bersif granteni zahmeteni evana stresi çetkin ve ka gafkadın me kulma khoy jdan de رساكو از چا veya bu bersivirin değil mi? ez çava ve bersivimji Muhtemelen o ke çay. ez ve an karbim bersiv bikim acaba pişti veji teni ev jivarine ne varine khod khas stres jbok ve stresi derbas bibe evyaji من ve la kolne a mine ser hazar hab mrov min وچك. من çekir hinek zaruk jisedi siuş sehab em bejim bersif ki em bejim bersva şey pırsa a pencemin yan vala beyle anji khale çeke yanlış vala beyle khale çeke o kedem embejin de ser se dakide zedetir derbas kirbe avan erse şarta ya vala be ya khale be o ser se dakide dem serve parse derbas kirbe parsak lpevete yani eve a penca bu a şişemin بله بله جسيا يك احتمال يا خلايا يا فالاي لزو اوكا زحمت بناوي راحت بناوي نينيرا كفالا هشتبه برسفكي وخا خستبه ستريسي برسا بيشتي ويش سيا يك جسدي سيوش سي يا خلاتشتك يا فالا ديله جبراوي يعني Morale merhab خراب هري جويته yani جوي ستريس و موراليتي اجا تشوا تبكي جبوي جي دحب تشتر يك جي تكيجا برساخو بيرسفكر همن دوي دميده قودا خليخي يك بيك قودلما بكي ne paşa ne olsa hem kardı helin dibek merhab şaş bike levra optik دبك بشم تجي بله دبك بشم تجي جبوي اوي يك بيك برساخو تبرسفكر لوي اوبتيكي
قود بکه یک جه او پر گرینگ لازمه و جیه آن کو دو والا هیچ بینجی دوی دقت بکن اره adı doya eve dille gelse de ne şaşpım abi eve ne dinvan ama peşbaz zaruk eve ave karibim bukhara bebin بله eve etiketa ve mecburun je vekin narin pişti kija berse ve stres luan çe bu ne prama rajin ava khoe kapağı ve vekin gülpek buçuk bigrin abi kapağı ve bigrin eve çağı ilk vahadikin disa duyla koluna mı de derite je sedi megosiuseya valadmina aşeşemin eve siusise bicar ke de date penca 28 jara kardmine بله tişki per green هجوار پردک هوا per yani vade ke ay persa şeşemin zahmet ben bejin debek ve rast bersivneke ama ke ne per zahmet be jariye moral stres de ve khale bersivnake ve aş holli rastke evet ne per green بله ایجا ما مستم بحثا استرسا زاروک کر لئکو زاروک استرس کن پرانی جمالباتن لگوری نرینام لگوری یعنی اویا پر بالام تسیلاوان جی پره و مثلا ایرو سبع عزبون هیا نه ایرو حواله زاروکان حواله خوندکاران خزمه وان مالباتوان پیرکاوان کالکوان متکاوان یک به یک تلفنی وان دکن آرمان خوشه آرمانجا نه خرابه ما مست یاد بجن ان باطله سرکفتن جتره yani kelecan nebe le bawer dikim dema ku îro herkes telefonê xwendekaran bike ew xwendekar bêtir bi stres dibe newsa rast yani dibêje ew qasî însan hêviya wan li ser min heye ez ê sibê çi bikim herkes zane ku ez ê sibê tekevim ezmûnan na herkes ji min puaneka bilind dixwaze ez ê çi bikim yani ji bo malbat û derdorê tê çi bêjî malbat gerekî armanca xwe ne birî çêkirin tişkî xweşil pîrekê tê ama tu yê mûçinkê çavê xwe rakî dedî ne wê birî çêkirinê ne wê koriyê ji bo vî avê gerekî meriv zanibe meriv çi dike tişkî baş wadek meriv dike eger ki encamê wê evê ne baş be meriv neke çêtir e ama telefon kirin o jere em bêjin serkeftin gotin inşallah de serfiraz bibi o kengarte veya netişki par xele li kitebeci kahve az ders ke bidimi diriş pera haber bidim o evyaj bo me par gringe ki tevi serkeftin te ve derbas ki پرتشکی مزنه و کتنی کاربی امیر زیل ببین تشتشکی رنابی وان تشمشتاج جیره بیجی اویاجی خله yani telefon kirne em bejin kali piravi telefon kir koremen ebte evleme jibosu beji inşallah tu serfraz bibi istema çitkim haydo gurbe tişki hoşe başe via beji tişki rast ki tişki başt ki evi lavki ve peşbazı evi sibe jwe moral bistine ama have gavkadın min ahele gotet ve beji evi beje ez şxaneb teneme va diamen bavim kalim piram güçlü serseri min limedine yaran kazı çavay jare bala xo bidim ve parse o evi stres jara çevke büyü havi gerki meriv ke az de detir meriv ne keçetire بله ایجا ماموستا جبو عزبونه که سرکفته دما کو خندکار ته که و عزبونه وقت او وقته یعنی او روجا مزن هات ما گوت هن زاروک د خندکار د پرسکی د پر دالقن evet بدقه یان لسر و پرسی د سکنن یعنی تقاس همو پرسان د ببرسوینن مثلا د بشکه د زاروک د بکو چن حب پرس ببرسوینن جبو که سرکفتی ببن جبو لگسی از بیجیم یعنی دوی تقاس هم بو پرسان ببرسوینن آنجا پرسین کو
dalıkın bera çi bikin zarok. Her pırsı gerekiyor ver nehertin. Je her pırsı sorumluluğuna gerekiyor wan çebikin. Ama pırsı ki evi wan bağıkhinin de fırkave de bin yani jinaha peftir zanibin ki evi juan ra netişki raste evi feydeki juan ra neyne jbovi ayu liseri neseknin ekini karbin çekin wan derbas bikin gav kadın megote ya car dor bavijin Turki bavijin giş pırsa mesulün gereki li pırsa gişi binerin gişa çekin duan pırsa da legese de matematikede 20 tane, Türkçe'de 20 tane, fenide 20 tane, İngilizce o din kültürü inkılap edeceği herkese yahbene. Her çare sözel serisi bededin, ya seansa peşi derdin, feni o matematikeci, sayısallayıcı pişti ve dedin. O gerekli gışa bersev bükün yani. Hatta kucuz devam var. Hatta jdes devam be. Yani pırsen ku dalık inci bera liseri. Wan derbas bükün, Wan ser wan derbas nestekne. bikin paşe disa. Vakti Paş. yandı meni paşe disa dikarın wan binerin. Wan şu helinin bejnez viyaneka xwe xelas bikim. Jwe strese gavkadın yoksa em bejn ne bu? Evi kuçke gir vere. Vadil servi bisekne temaş. Wan giş ek kiribin giş adite. Vadi kulman xwe dijdini Böyle- kuçke girti. Tego küçük mamosta Fatma Çiçek mesaj avitiye dbeje miji testa stres kir miji küçükteki kahverengi mi dit. Ya. Küçükteki şerin bu led be mazın bu kahverengi bu. Kahve rengi adavi acaba çibiye. Miji kahverengi bu. Emi avul Nana kahverengi. adavi icat çibiye. Adavi bera veya Rengi wan reşe kahve rengi spi be bile. Wî spiyê jî bi girbûnê bi tirs çê dibe. Yani tu wadê xwe berdiyê rehet bî tiştê rehet fikrî wadê tu dibin stresê de bî tiştek de bi tirsîne tiştek de adis bike tiştek de dûr bigire de fikrî. Ji bo wî avî li ser wan bersiva jî nesekinin. ALGS de me bûyî avî her halde me girt. Bele. Serê sibê biraz sibê wan en endik herî endik nîv saet zû bibin wê dibistanê nîv saetê bira li wê dibistanê bisekinin. Ew bêjin em nîv saet zû çûn lavik adis bû, keçik adis bû, ne adis bû. Wê kelecanî stresê radibe. Adêk di deka dawî de diçî ki em bêjin her sal jî pir mirov piştîk dest pê dike diçe dibistana, trafîk jî zêde ye. Gore nagijîne jî acaba zê bigîjme negîjme evê stresê ji amadekirina wî sal ki agahiya wî gişê deyî girîngtir tesîrê dike. Deyî bêtir tesîr dike. Ji bo wî avî bira nebêjin evê adis be. Nîv saet zû harin li wirê bisekinin. Dêw bavêk bi wan re diçe li wirê wadê disekine pê adis dibe xemgîn dibe ya tişkî nabêjim. Ama ji bo zarok ji bo pêşbas nîv saet berî li wê dibistanê man pir çêtir e. O eko em veya jî hişyar bikin mamosta welatiyan jî hişyar bikin. Eko sibe îşê wan karê wan tune be serê spê bera dernekevin derve. Newsa bera trafîk zêde çêne be. Lewra gelek xwendekar wê sibe têkevin ezmûnan. Em veya jî ji welatiyan re bêjin. Duxa Tişkî jî pê vekir xeberdanak te berê. keremkin. Vê saet daha de nabêran nêhû û dêh û pazdeh deqa de ew wê trafîkê gur be ji dêh û pazdeh deqa pêrtir jî bira li qorna nexin. Qorna naxin newsa bera dengê xwe dernexin pir. Ji bo motivasyona bala zarokan Rast e. xerane be. Ez dixwazim behsa cilû bergan jî bikim mamosta lê me piç straneka xweş dîsa ji Belgîn xanim godar bikin û paşê jî me behsa wê ya bikin. Haydi Allah. Keremkin.
مالا واوا ساعت خوش گلک سپاس بله ما مستم دما کو زاروک تتکون عزمونا خونده کارجی آنجی از بیجم دوی چو خوکن چاوا جل برگان دوی چاوا بن evji tişteki mühime brasti پر گرینگ از 15 ساله بخواهی از کتم ازمونا جبو که ای ماموسته یعنی سالانه ده پیش باز وعده که دهاتن قدخه بوجی من قدخه و tiştek قول دكري والله رادشت قلم ودقارت الزاروك ادناري زاروكي اكس سريوان بوريوان vekri ama giredayı. بله Hatta 25 dakika jî li saate nednerin. Ama poreywan vekri ne giredayı. Ket ser çavewan ji dakika pazda pevtir li saate nednerin. Yani em çi jê derdixin balawan خراد por vekri pazda dakika por giredayı 25 dakika yani de evkede navinde dikşine. Serevan gerti vekate. De dakika şunde tiji dikina ki yani zanım ama avit iştitkirin. Peçya van. Öyle olsa. Avsat ki. بله Triya khodakhe vaadek dakhe meji de demke de aynı demede em viajı karinane kaç temaşfana jî hevala jî alikari bixwazin meji vî tiştekê dibêjim maneka min jî ji xwe re bifikirin bidin ber çavê xwe di demkê de meji 3600 heb tiştî bi carkî de dike 3600 tiştî mejiyê me di demkê de dike lê de derinasiyê de psikolojiyê de ew kike kaydekike 7 artı eksi 2 kuralı dibêjin. Tê çi manê meji 7 artı 2 ne? Eksi 2 5. Dinabera 5 û neh tişta de di firqa wê de dike. Em bêjin. Aneka zî tişkî ji wê bipirsim wê pirse wadek wê bersiv kir ez î jî pirsek din li pê wê bipirsim ez ji qastî dipirsim. Dedi saçma pırsım al. Ez ê ji te pirsim Valla pırsa da tırsım edin. na êdî ne tirse ji bo Abi te o- firq bike ji bo ke firq bike Bele. em bêjin solate kilinigê aneka tesîrak dike binê nigê te Bele. taneka firq dike Fark dıkım. berî me bigotana te firq dikir Na. Na. Yani av kalsın. binêrî jare vî tiştek taneka firq dike di nabera 3600 tiştî de bû mejiyê te wê firq dikir lêbelê ne di nava wî ne tiştek di firqê de Ne ber pırçavan, ber çavan. ne berçava bû di nabera 5 tişta o ne tişta de mejiyê meriva li ber çav dike mesela wî ne tiştî de çi hebû telmi dinarî ser çavê min hebû dengê min hebû heval hebûn Rona Hünermend de bu. stüdyoya. Bele. te ney heb tişta tamam dikir bî ne bû vî dengê qlîmayê Bele. ew hebû em bêjin ney heb tişt wiha te firq dikir ama yek jê ne solat bû ne şekal bû Bele. piştîk me pirsî bala te çû ser şekalê wê şekalê tesîrak li ser nigê te kir te wê firq kir ha ji bo çi me vêya gote tiştekê di hundirê te de jî zikê te de jî êşa te fikrê te o tiştê li dervê te jî weka cilê te sola te wadekî tesîr li ser laşê te bike tu wî dikişînî ji nav 3600 tiştê tu wî dixî navan neha Bele.
Gerekî em per êd navan nehade. Êd navan nehade. Vê pirtûkê, vê qelemê be, em bêjin bû porê te. Dixele dikê. Ti tişkê rast nakî. Îja ji bo bî havî, tiştê teng. Tiştêk te bijdîne, tiştêk te adis bike, tiştêk te xemgîn bike. Heta ji tê xwe dûrî wan bigirî. Xwarin û vexwarin jîn di nav de. Ne pir bixwî, ne hindik bixwî. Ne birçî bî, ne jî pir têr bî. Her roj tu çawa bî, ev rojî wî tiştê bî. Rokî berî te çil xwe kir, wî tişta bike. Havî ne dikevine, sibê wê têkevine, sibê jî rokî germ e. Böyle. Tişört ki, o em bêjin eşofman ki, ya jî şort ki, ama bira ne kot be. Bi sandalet gibi, terlik gibi, şimik ki karin têkevne, em bêjin solavî biraz sporê be. Veka min xomderê nexê. Vadê Şikalên rahat, cülü bergen rahat. Bu pembu ekul Rahat. faydan nadın. xweydan nadin. Ekwan az nake. Her ro biçe cilû, xwarinê, şekalê rahat bin, bi wana harin. O tişkî din bêjim, ev ya pir ji dandîna lê keçik porê xwe girê bidin, avantaja wan hinkî zêdetir dibe ji aliyê balê de. Bira wê karê jî li xwe bikine. Yani bara porean pır neye berçavya. Ne berçavçe xwe oha davê jê ser pirtûkê. Böyle. Porî wî wadek dikeve pêşî de İstirahat porevan. hewceyê ji ser çavê xwe porê xwe bikişîne. Böyle. Böyle. Xwe pir nejdîne. Ji bo wî awî cilmilê wan girîngin. İcam amasta me prani bahsa LGS kir li hafta were jî azmuna YKS heye. Erê. Ama wili ki bahsa ve azmune bikin. Ev azmuneke çawaye. Vaya haftak jwan ramaye. Yek Ev hafta ki bera xwendekar çi bikin. heta roja dawî jî xwe biceribînin. Ev wan têkevin wan Ceribandin bera çekin erê. nefsa. Rojê hefta dawî de ji wan re wiha bêjim serê sibê li qursêk diçin. Eger ki cerbandina wan ji ayê tê be, êvarê jî li malê ya jî dîsa lûrê piştî nîvro têkevin xweteyê tê de biceribînin. O eger ki a qursê tê te be, ayê tê jî li malê çekin. Serê sibê yekê piştî nîvro êvarê yekê heta roja dawî xwe mexe xero hero biceribînin. Kêmasiyê wan çi hebe ji aneka de temam bikin. Tabii piştî vê saetê pir kêmasiyê nayê temam kirin. Heta ji wan tê pirsa bersiv bikin lê wadek pirsa bersiv kirin. Hinek zarokên evê de jî pir girîng e. Hinek zarok wadek pirsa bersiv xelê dikin yan jî vala dêlin moralê wan xira dibe. Di azmunê cerbandinê denemeya de. Böyle böyle rasta. Gerekî moralê wan xira nebe, gerekî rabin bilîzin. Gobek bavêjin. Çima? Çima? Nehertin pir lazim e. Em bêjin mesela aneka min destê xwe pêçiya xwe destê xwe kiriye ne war? Böyle. Ha, rast e. Te gobelê ne beve? Ne? Viyali. Aliye te de var xwe. Aliyem de vsa xuyat ke. Aynı Aliye var. ve de. Ama ne beve? Nehertin pir girîng e. Böyle. Te wê pirsa vala divê denemê de cerbandinê de te wê vala hişk ki ti berî wê kevî ti pêş naçî. Ama ki ti bêjî ya xuda şükür ji te re evê pirsê heftekî şûn de ezmûna a ji dil de derketana pêşiya min De çıkran. minê çi bikirina. Ha ji bo wî evî ezaneka çi bikim? Rast e zarim ba mamoste. Mamoste ev ya derket pêşiya min axir baş bir îro derkete. Kamê çawa wê bersiv bikin? Mamoste jî ji te re wê xal dike. Wê bersiv dike. Eger ki te ji bîr kiribe wê agahiyê tê paş
eğer ki te ne almi bi te de almine. Haftaki şunda ve bersive deyi bırhati kari bir dikrin. Jbovi abi en işte hafta davi de grink persa bersiv biki o persek te ne kari bi wan rast bersiv biki rast wan bi bama muste. En işte grink evet. Böyle. Evet ekevin daha bazmun. Biz yekemeye de TET de ve kakavkadın mı parsi henik parsa baldari par gringej mühimmeci o şirov krin vade ki ve parse te xwende balate lebet ve fam biki o karibi ve şirov ki yorum ki yorma teji şirova teji rast be have wan be pır cara zaruk ve şirove bi serê xwe dike dibêje ki ya em bêjin ji aliyê germê de gote işte behra spê wiha germe rutubeta wê bi vî haviye tu dibe wallahi çûme emal min wiha tesîr nekiriye divê bendê de wî gotibe çi gerikî şîrova te li gora wê be ne li gora te be tiştek te de fikirî o tiştek wî pirsiyê nabe yek di hundirê wê bendê de bimînî te wê rexne dikê rexne neke wê şîrov bike wê fehm bike di hundirê wê pirsê de bimîne di TYT de vî tiştî di pirsa de heye yani fehmkirin û baldarî o şîrovkirin ji agahiyê pêştir e ama ayê te ne were veka dema te got dema me de YGS û LYS bûya Böyle. ayê te LYS TYT jî YGS Böyle. YGS veka bilmecayê ayê jî veka bulmacayê bulmaca ki tu zanibî agahiya te tamam be pirsa en rahat çi bû navê bavên bû pirsa en zehmet çi bû te nizan bû ji ber dîsa navê bavên bû Böyle. ayê te ev e ama bilmece TYT ji bo wî avî ja bi rastî di hundirê TYT de jî em bêjin ji bo ku wê sedî derbas bike wê barajê wê barajê ji bo ku derbas bike xwendevan ne şart e pirşoxlî be jî piştî ku wê sedî derbas dike kare di wan bêşe di salê em bêjin bide sedû şêst û pênc puana vadek derbas kiriyan jî sedû heştê û pênc puana serfiraz dibe Bele. kare deyî bêşa bineqîne ji bo ku wê sedê jî derbas bike sî û deh pirs besîwîne sî heb pirs rast net çêbike besîwîne sî û deh pirs ji xwe ji Türkçe bendin çil heb pirsê TYT Türkçe ne ji wê çil pirsê sî û deh pirs bendin paragrafın çima ez vêya dibêjim ji bo ku tu paragrafa benda rast bersiv bikî îcab nake tu di hundirê salê de şoxlî bî Yani mera Portukan bixwêne û lez jî mera zana be ku bixwîne ji xwe kare bibersivîne ne wisa? sed û şêst û pênc deqê te heye te pirtûk nexwend dibêjî xwendina te hebe dîsa bese Dîsa bese ne wisa? dîsa bes tu ji bo paragrafa fehmkirine tiştek te xwende fehm bike tiştek te xwende wadek te fehm kir sî û deh bije paragrafın sî heb ne tiştare mînir dersa gişade tu sed û heştê û pênca derbas dikî çima dibin paragraf bersiva wî jî di hundirê pirsa wî de ye şter dibêje wiha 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 miqala çi kiriyan jî çi nekir
Yani bersiva pırs, dına pırse de. Na bersiva jbovi şogul jine lazım. İja dve deme de vadek pırsa bersiv bike jbo sede edibejim. Ama tebeji ezijari bibim tişki mezin. Ezeya embejin harın fakülte tepe hukuki perverdeyi zaningah de edxwazim beşk deyi bülent puanı deyi zede bixwînim ve çağışlara pırsike. Te bçaha wî harî kîja zarok heta najme pırsiye min ji wan re wiha gotiye. 120 heb pırs di teyê de hene. Divê mamoste eşkîjan dest pêkim. Evî 120 pırsî ti ji gişa berpisyarî sorumlî. Bele. Ti ji ber ku ji wan gişa berpisyarî ti gerekî li gişa binêrî û gişa kiştê bê tu wan çekî. Çend dakikadın var mamos? 165 dakika jî wextê wan heye. Divî 165 dakî de ti çend heb pırs rast bersiv bikî tê hewxsa nêzî wê zanîngehê wê bêşê bî. Ji bo wî havî di teyê de ders gişene Ayşegül. Türkçe, matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, tarih, felsefe, din. Dey hep ders. Dinabera beşa de sayısal û sözel û eşit ağırlığa de nabêje tijvan be pırsa berpirsiyarî tijvana ne berpisyarî. Bu yancı bu bersiv. Ji gişa berpisyarî gerekî gişa jî bersiv bikî. Ji bo wî awî te kîja pirsê rehet û zû karî çekî ji wê dest pêke. Dîn iştara deyî rehet e. Ji wê dest pêke. Türkçe ji wê dest pêke. Matematik ji wê dest pêke. Pêşî ê rehet zû top ke. Yani baweriya me kîjan beşe bêtir hebe. Erî. Ji wan pirsan, ji wan beşan dest pê bikin, ji wan rehettir e. Aynı var. Hêsantir e. Çima giş aynı puanı wan jî yeke. Puanı ê ji bo em bijin di felsefê de te pirsa bersiv dikî dünya de em bijin puan kîr de matematikê çêdikî 5 puan dide çikî wertine. Ew jî nêzî 4 puanı, ew jî nêzî 4 puanı. Puanê gişa yeke. Tesîra gişa li ser encamê jî yeke. Ji bo wî awî di teyê de kîja dersê de kîja beşê de te zû û rast bersiv dikî ji wê dest pê bike wanan pêşê tê xe tûrê xwe. Pêşek te wan xiste tûrê xwe îjarê êkî te dem digire yan jî di zehmet tî li ser dikişînî dîsa veka gavkat li ser legesê me gote ew wana bisekine. Mesela pir cara em bêjin geometrî te berî bernamê te gote min deyê rehettir çê dikir. Ama matematik deyî dirêj dikişande. Vê çaxê gerekî tu hedekê tê ezmûnê te berî matematikê Dest pê geometriye. geometriya xwe çeke. Çima te gote ez wadê bi çavê xwe rewşê dibînim. Rewşa wê pirsê dibînim. Ez deyî xweştir fehm dikim. Bele. Dîtûn û xwendin ji min re neyeke. Berî jî min got em ê test bikin ya. Bele. Min 4 nîşan te da ama min 5 pirsî te got 4. Tê çi manê? Te heqeten jî çavê te pir li pêş e ji bo mejiyê te. Nerîna. Görsel zeka berî wanê dine dehî li pêş e. Bele. Geometriyê de jî ji bo wî awî tu dehî çêtirî. Rast e. Ê tiştê xwanî û nexwanî neberrene. Ji teyê te bûyî haviye. Gerekî kîja rehet û zû karibin çêkim wê dest pê bikin. O jê pêvtirî jî kîja zehmet me dehayê te ne were. Bele. İca dema ku em tetkevin azmûna mamostan. Yani ew dem tê bîravin hertim weke xwe mînak bidim. Cana konsantrasyona min pir zû xera dibû.
Yani azmuneke bedenge و جلیم راحته پرم راحته یعنی به هر آوایی هم راحت ناس بیشم لهن خواندکار کنسانتراسیون وان زو خراب بم مثلا اسم شکر ده خواندکاران ما مست yani o şeker geri çıktı jbo yani şeker tiştek azalım enerjiye de bedename yani jbo konsantrasyona jbo çiye mesela şeker le serev ki vadet zaman de tezekrid mecide hormonu kefxaşiye yani dopamine, serotonine, endorfine, melatonine, oksitosine van her pinç hormona dıxa devri. Vadek dikeve devri insan mruf evde be, rahat be. O brasti tesira ve hem ser hormona he hem jilser revşa derun nasiye, a psikolojiye tesir dike. Ev jî şuara dike veka mertal ki şuara dike tişkî pê pişta xwe bide pê evle bibe alîkarî pê bike wî çavî ji ber dinêre wî şekilî bi kêrî tişkî tê baş tê ja konsantrasyon وقتی دما azmûnê de ki çê bibe merivgerekî tişkî cuda bêje o ki her daim li ser wî zarokî hebe ew dehî tişkî dine eger ki her daim li ser wî zarokî hebe derman didin gerekî heta niha biçûna ba doktora psikiyatra ji bo vê konsantrasyonê bi dest bîne hinek derman didin navê wan nikarim li virê bêjim dehe bije pir zêde li pêşin ew feyda wê pir heye li ser zaroka biraharin ne tiştkê giran e jî û ne tiştkê nê dan jî o zirara wê jî tune ama bi doktor yani bi serê xwe nekin tenasere xwe berane tena serê xwe nekin yek ji ev ad doya jî wadek wê konsantrê xira bû gavkadin me gote ya şekir evê de heba bidin wan her daîmek xira bû nikarin şekir bavên devê xwe şekir balê o konsantrasyonê jî di wê demê de wadek davê jî aslında xira jî dike ne pirayvke jî ama av top dike hindik be av hindik av tesîra avê pir zêde bele saat xweş mamoste em dîsa devam bikin em tekevin beşa dawîca lê dîsa me stranek godar bikin paşê me bi sohbeta xwe devam bikin kerem kin Geç gidine tu naze meşya tab meşya gaze Geç gidine tu naze meşya tab meşya gaze Kavlemin uyaramın kel hahu tel sor yaze Kavlemin uyaramın kel hahu tel sor yaze Soria
Saat xoş malawava. İcam bi mesajan devam bikin mamoste. Cengiz Tokgöz ji İzmir'e mesaj ekşan diye dibe vaka her hafta îroji enerjiya ve gelek pozitife geleki hoşe dibe müjara ve ji gelek hoşe emjwe agahyen green stenin gelek spas dikim emji gelek slave xwe ji İzmir'e ji Cengiz Tokgöz're dişinin Fatma Çiçek mamoste testame çek grubu dibecez kuçke mazın o kahverengi ditibum o dibe kuçke bu sama evet tesay xalasta bu bavardık tesay devam kiriyor tiştek mufam kir o her vakidin Elif jimere mesaj ekşan diye bavardıkim hizme belgin şarana dibece Malawi ava dibece zunkarım kurdi bu bersi benimle dibe programa ve geleki hoş der bastı be dibe saata belgin şaranji hoş be geleki stranej geleki hoşun jruhaye Slavu rez dibêje ji were mamoste ji rihaye mesajek hatiye mesajên me bera temaşevanên me ji me re bişêrin em ê hîn jî bixwînin hîn wextê me heye îca mamoste ez dixwazim veya ji pirsim dema ku ez têdiketim ezmûna mamosteyê me her tim ji me digotin pirsên ku beriya niha hatine di ÖSYM de yani hatine çêkirin pirsên 5 salan 10 salan ve takaz mun bibersivin hatta pirsen 10 salan 5 salan mun da bersivin tenekevin azbunan ve evjiş bo ve minakeke gringe jmara digotin yani mamosteme bir avayı her tim jmara digotin takaz wan pirsanji bibersivin o piştre tekevin azbunan mun anaka xondekare xora mun ev veya bejin mamost avqas mühime ve kabere yani azmun jihatin guhertin لهین زاروک پرسین بره برسوینن چت کن ماموستا پشتی که اینکه گوهرتن وان پرسا جوان را دبیجن نسلان نو پرسه نسلان نو دوهندره خوده پر جارا وان جبو جرباندن ایکتینی چکرین Carnacı jere dert kevin yani hengik zahmet kin hengik walnav hev dixin pir cara pirsêwan nayînî fehm kirin mamoste jê fehm nakin dev zaroka bardin îja ji bo wî avî êke hem TÜBİTAK çêdike hem ÖSYM hem jî Wezîretiya Perwerdehiyê LGS êk çê dikin ev dehî rastin, dehî xweş tên fehm kirin o meriv şopa wan zêv dike. Yani dehî berê çi pirsî bin piştî wê eynî pirsê nakin. Li hev diçin. Yani ji destkî dertê ne ya weka wê zarokê malkê li hev diçin. Xwe birê hevin yani. Xwe birê evdûne. Ji bo wî avî em dibêjin sala beriyê ve en endik ji herê endik di 5 salê li dawî maye kîja ezmûn hatine kirin meheqeq wan bibînin o têkevin wana tecrübe bikin ji warê tecrübekek mezin dibe. Berî wê jî mesela me nîvkê berê jî ezmûna mesewiyê hebû. Askeriye. Ev jî aynı cî çêdike ji bo wî ya me ji wan re got têkevin wêya jî êk heqê wan heye karin têkevnê têkevin wêya jî ew jî dibe tecrübekî o van salê êk li dawî mane herê endik 5 sal harin dawî ji bo em xwendevanê ê kevê têkevin LGS hem ê yek xasî tecrübekî پر مزنه باش بوده گوته بخیرات جی مجوان را گوته کته بیراوان و پر گرینگه پر لازمه حوجه و هری داوی از ویاج işte پرسم ماموستن دیسا دمامن هات بیرامن ماموستaya mecmara dugotin ku sporcu her tim dugotin berya ku tekevin azmunan mesela vaka iros ve LGS heye iro biçin هناك كيجان مكتبة تكبن عزمونان لمكتبة بنرن هرن بولا خو بنرن وهرن صرا خو بنرن هناك كيجان بولا تكبن عزمونان هناك لكي دريرونن وكا بروفا يعني هرن ببينن ويام
وعدی لگسه خبر ده هم پیشی مگوش یار ببه تاشتیا خواه بخواه آف کیل خواه که تشته پیشی بکه هار لدبستانا که وی ته که وی بنره سرا خواه ببینه و جار کی جی لرونه و هنا که دری بگره بیا هم پیشی گوت بو بله اویا ایکی چوبن کربن شخنه آلا باشه لیک نکربنجی هنا که دماوان زمانی وان وقتی وانه belki hinek Bira no harım televizyona bine. kovakirne bağlısten disa جبوی آوی باش بوده گوته برای که هارن مخخ بنیرن جار ناجی هنک لبر پاجه نه لبر پاجه وعده که سریوانه نه امبیجم پرده تنه جار که ولی کیمه چوبو ناری بو رونیشتی بو گو پرده بر پاجه تنه بو جمال پرده گرفته بو biri bu perde le pole xist bu Jiboktav nesel Jiboktav nesel zaruk merv ne zane yani işte var yani hen ekstra şkandine hen ekstra dilakın vana vadek roki beri diçi wan dibini tije wan hevalik lüret şoğlen ma mustahane ya anjiyen ki karkerene جوان را دبیجی تدید گوهرن تیجی وعدت که وی azmuni دوی دمیده نه گوهرتنه وان سرا مزا Bele. جبوی آوی رو که بری چیندن پر گرینگ لازمه براستی تشتین فیزیکی نهات و بیران ماموستا دماغ ماموستین مجمره دکوتن هرن پولا خب بینن مقای گوتن جبو پسیکولوژیک دبیجن yani یه خوزانه بین امید کی داره رونین yani جبو خو ام به پسیکولوژیک بده عالیه درونی و ام آماده بکن yani مقايد قلت جبو وصاد بيجن ترى راس باشا كنت فاناجي تقوت ماموس او yani ne جبو psikolojik yani derin nasi de evit işte 5 dakika beri keyif hoş bir 5 dakika şunde karım tebdim girin. Böyle. 5 dakika beri bigri 5 dakika şunde karım tebdim kenandın. Roki beri dedi ki jbo da hep tişta par gringe. Yekce jbo van tiştek megote fiziki andınca pırcara xendevan u malbat nizanın civan dibistana. Vadek de garın nagijne yanjı de trafike de dalxın jbovi avi rejik nizam bin xoşaş bikin dedi ne giyiştin ve azmune ve çağızaruk kedavi her tiştivi boş et. Boş edeceğim. İşte mamosam her tümem bahsa azmunan kır, dema azmunan kır, memasa malbatan kır. Lem her tüm dibejin jiyan jvo işko azmuneke mozunu. Nasıl yani ev gotuneke klasike, gotuneke gringeci. Yani gelek zarok da sınavanda da azmunan da pır bükele candı bin, pır kodu kahrinin, pişti azmunan, pır kodu etkin stresse. Leaneka از خو از بیجم پر استرس دکرم پر خودت خو استرسه از پر کل جان دوم حقیقتا آنها که او دم تین بیرامن یعنی جبوچه نفس آنها که نایه یعنی تنه مثل عزبون نایه بیرامن او کل جانم او استرسامن تی بیرامن از پشتی عزبون از گریابم از پر گریابم اینگه کو مسترس کربو جه خلاص بوم يعني اوقات من خطيت خص ستريسي يعني امن سر فياجي حبكي بالسكتن نحو جيك زاروك اوقا خطيت خن ستريسي جانا هنجي مالباتشي مزندكن يعني وكا كو جيانا خوندكار گریدای وان ازمونایه اره کو پوانه باش بستینن پرانیجی ای کاسه از بیجم دچن زانینگه هکا باش پشتی زانینگه هکا مسلکا وانی مسلکا خوش بدستوان دکوه yani لی حیات نتنه ev azbune az بیجم yani beriya برنامجی مگوت ya خوزی زارو خوندکار زانو بونه کو دردوان نتنه azbune که yani هین gelek تشت لبروان هي جیانکا خوش جیانکا مزن لبروان هي ون وقت ماموسته کی ونه چه بیجنج با خوندکاران Jiyan pergalk mezine
azmun dve pergale de dehkiye. Tiştek pır buçuk. Dehkiye. Lebele hinik tişt vadek merif de demavi de büyüçavir deme de led nere gring bunavi de guhare. İro tbviçave xo İro ve agaya xo İro vadek de nere لوان روژا اشتره ورده اما وها بفکره جبو زاروک که امبیجن یک ساله زیرا بکری تفیداوی یا جیتوی پی بدی کناندن نه. تکلیتا سیاره که بدیه اوی پی راب لوت کباویجه فهمت. نه تجاره امبیجن چه حزبکه ت بکری بدیه فیداویتنه اما memeki diye ne Bu keyif koştu. dünyavi evgüdübe. Çima düve deme de evin memek ve yancı biberon yancı pesira diyavi dünyavi kişiye. Ya dema zaruka aneka de ev şuar büyü çavi dinerin. Dev bav disa ve kamını te zanen aslında. Vadek mezin bebe evi heksa tesirk mezin ne ke ama bıçavi zaruk ne eve. Kasi memik kirledinlere. Çünkü tiştece te khwestin aneka eve. O tiştek li bende jî eve. O tiştek eve tek eve jî eve. Şu aneka kar ki nake tişki nake eve. Yani jve azmuni mestir tişki vi tine. Jbo vi havi mezne. Mezne lazme. Jbo vi havi ve stresi jî eve bibe. Tinikari jê baravi. Ve kahve aneka bejne evya ve azmune hırçkiye. O ve hırçe derte peşiyate o tedbeci ya da rahat be hırçe belki tenakhe tkari beji na wan kef hormone kef khoşiye eğer ki vade rastı hırçe te o tedbeci kalbera dopamin vere hırçi vere eğer ki kortizon vere eğer ki gurçkete bir şoğlen ye kortizoni çebke o te yapıyor şarkı büyür çare ya jije brevi bu dopamin etini kari brevi bu kortizon eti brevi bu adrenalin brevi bu noradrenalin brevi jbovya ve stres et havcevi lazım ama tişki pır gring o vit işte kane kategote jbok rast vere fahm kirin legese de zaruk bi serkeftin nekedinin jî ev ê harin lîsekê. Vê lîsaka harin jî karin lê dersê xwe çin ji destê zarok tê ji destê mekteba dibistana nayê. Îro hare lîsa Anadolu'ye a nitelikli jî o a nenitelikli jî. Bele. Her du jî Anadolu lise Anadolu'ye ne. Bele. Müfredat yeke. Ayniye, ders ayniye. Aneka kevan dibistan buxwe binayê wan. Ne nitelikli, je nitelikli deyin nûtirin. Bele. Pirtûkê wan yekin. Mamostê wan tayin dibin di navbera hevde. Tişkekî ji nevek hevtine ye. Wadê xwendevan em bêjin ji bo Diyarbekirê bêjim. Em bêjin Rekabet Kurumu Anadolu Lisesi çû xwende ewaneka nava Lise Anadolu'ye de puanê wê en zêde ev e. O ke bi serfirazî serkeftin temam nekir jî em bêjin çû Bora Tayfurê. Ew jî Anadolu Lisesi ama ne bi puana ye. Bi mehalî dikevne. Bi puanê dîplomayê. İro li dersxana min wî zarokek li Bora Tayfurê dixwîne ji rekabetê bêtir puan distîne. Her du jî sala duwazda dene, sala dawî dene. Çima ev ê rekabetê ne şoxliye pir Bora Tayfurê şoxliye wî derbas kiriye. Yani pişti ku lise jî merav dîsa dikare serkeftî be ne wisa yani. Aynı var. Veya azmûnê çi bixwaretîne? Zarokek xasî te karin puan bistînin tu bi wan re dikevî polkê dersê distînî.
که گشت بن و که کم گش و کهون دبیجن یا سویه سنفی و لگسه سویه سنفی چید که گش اید ریسک کدنه دیسا او پول هی نفسا درسخانه ده اون چت کنی یعنی پولا دم یا درسخانه ده نه مجبوریه اما آنه که لگسه و مجبوریت چید که ایده جمهوریت فن سیسی و که هفن رقابت Anadolu Sesi ve kahvin ve Bora Tayfuri ve kahvin بله gişe ve kahv dıkın pol ki jbovi ay ve legesi çedme icare ki ek embejin serkeftin ne kadar kazancı ne kirin hakivan lise o daviye di saharın bebin doktor he beraber şoğlun sala neha daha haber nedin lisede sala peşi ji addoya ji teyete ji sala peşite بله ji sala nehate pola nehe de şu her derse bu. yazdı duazda ayeti ji her sali davine Bale. sala peşite yete sala davi ayete her sali davi ayetine ama legese ne var pırs giş ji sala haştate ام بيجن حتى حفظ صلاة حفتمين جي قدان ده نه Yani LGS هم karım bejin hesantre ama bu saj bu jberko şu poleki pırsten. اري Yani hesantre nefsa. نو جي صلاة حشتا جي بركتي جي صلاة حشتا جي بنجها صلاة نهاية Böyle rast. شي ده حشتا ده تدبيني مجار صلاة نهاجي في بدومتك جبوبي أبي امبيجن كتن جسدين أبا بينجا وچون وان ليسي فني Anadolu'ya kazanç kırın çun خوندن که kazanç نکرین biraz sebi خبر ندین biraz ne bejin جبو مخدیا چما سال که خو آماده کرد لی شغلی تخبتی ته هر تشتی کر اما تو نکتی ناف پنجه پیشی تو بو کتی رزا هفته یازده دوازده و تبجی نبوی وان دبستانه خبر نده ته تشکی کریه و بدومینه سالان نها سالا daha aynı تشتدبيني مجار عينينه انكي دهي فريه توعدي شغلي وشغل رودني جاري ازمونا راست جدل و جرينك يخاسه ام بيجن چون مكتبه هم باش دبستانه هم باش مثلا حوالی من کوریوی لإستانبول خبطاشه كتلاجسه o sörköftüncü derbaskır kabataş şeriat Bale. disale dikeveye khase tişkin karevke ama par باورگم خبردار نفسا. خبردار lise ki kazanç dike vina be üniversite kari vi rahat ke kit işte khade yani tahari lisam hala khoji tuadi bi şogli تلویری کاری ببی دکتر جی ببی ماموسته جی هر تیشی دبی بله. جبوی آوی لگه سیلبر چاوی خواه پرمزن نکن او باشی و نباشی زاروکو او کسیتیاوی کشیلغاوی کارکتراوی نشان ناده دوان درسا ده جالیه akademik آگاهی ده دچه seviye de ve nişan de ama ya khase gerki varlığından yarın pırsık jbovan pır gringe de pırs dehi gringe çıkaz de ve yoksa gringe hatta roja davi biral seri bir şoğlen o çiş destevan te bakın o çahate ju khalgora ve düz bakın و هری داوی از ویا جشت پرسم ماموسته آنکا لبرمه سبلگسی از ویا جی کدن دگرم یه هفته وره یک کاسه هیان tam hafta جی کاسه رمایه yani خباتا بساعتان باشه آن خباتا دلال باشه از بیجم yani آنکا مگوش خبره جرباندن چکن جغینی جرباندن از بیجم برا او مجاران دیسا دوباره بکن چی بکن ev hafta ka xo çawa derbas bugün. Heri davim veya jibejin. Eve parse pırj min tekrin. Dahab tişt. Yek jê eve. Bisaata o delal başı. Bisaata o delal. Bisaata o delal başı. Yani yek ne
ev ki yeke yani ki yek şey bebe adın çeyna ve yetişkitine 10 saate te delal ne sekni vi 10 saate te feyda işlere ne Yani be şko jiber beyaz perse jwada Evet. mamosta hen kes mesela xwendekar rudnen ser mase hatta var li ser masene ev Portuket xune delal Portukuyu dukhune mere fahm nake Mera fahm nake rastî. ev ya ne raste yani serve mase sekranın serve Portuket'de saat seknandın te feyda işlertine bi zoru zahmeti u tehdita icab naket ya yubdi seknandın 3 saat bir şogle delal bir şogle tek ev öndre ve Portuket jüide saati de hiç etre emiya zanın Bele. ama iro Ola 3 saatna 5 saat seya çetre. 6 saat 5 saatte delal çetre. Bele. Hem delal hem ji dinabera dve deme de ve hafte de jaliye razani yani embejin saatte univade yazda da razi o saat haftada haftu nivade şiar bibe. Titiştiki gereki ne keve deme. Zrar nedin ve öyle xranekin çıkad şoğlen hevsa juan ra başa. Ana bejim 3 saat besite 6 saat besite. Şu titeke vidab azmune jbo xo becerbini yek ji 8 dakika 3 saat yek ji 6 dakika 2 saat o 5 dakika ne var? Bele. 45 dakika. 2 saat 35 dakika. Ev her diyat tuan topdaki şu kadar 6 saat. Bele. Demek ki gereketine kevi biniya 6 saatte. En endik 6 saat atkari bir runiye bir şogli. Bele. Ev jî rast. O delal bir şogli. Kiş bokom bala xwe bidin yani. Rast. Lemra oxtem teke ben azbuna divem awqas saatan bala xwe li ser pirtûkekê Yani 6 saat en bejin irova 2 saat me haberda. ere. Vi 2 saat وعدك 2 saat nikar bir runiye haber bidi. Ev balata kiş bela bela be. Bele. Bele. Jiboviya luri 3 saate en ende gereketi runiştin ki de 3 saat atkari bir serve masif sekni. Bele. Yani teknikek heye ma mesela bu konsantrasyon em her davaya ji bejim bi kurtasi proxtem. Heye evi ave megot, evi şekeri mego. Her dersi kediya ava Kurbek khoe, pala khoe, deru dora khoe neherten. Tivana çıkadı ki 10 saniye tedegre. Hadi birane 10 saniye be. Bira 20-25 saniye be. Bira dakika jüvere be. Çıka dersi te kediyan. Bir sekne dakika bina khobde. Evi giş işte bela bir giş komdu be. Bele. Bele. Saat hoş Hatta mamosta. hoştur. Gelek spastıkım mamostaya reberi u şevrmendiya deruniye Abdurrahman gel. Sohbeteke geleki hoş bura mamosta brasti 2 saate me vayam haber bidin. Haber din yani menem nizare ku vakteme çava derbas bu. Khira hevala. Khera hevalan malawava. Her davi mamosta tej xwendekaran re çi beji. Şireta min tavsiyam juan re win jibo dev bave khoe tişte de hayata wan jiyana wan de en giringin. Böyle. Eji bav kime ev xizam işte keve O da jora beheleş. ejme gişara emme gişa jibo xiza khoe o xwendevane khoe ek ezane ka juan ber psiyarim sorumlime ji gişara dibêjim ji bo me hebûna ve ji vê serkeftina ezmûnê dehî li pêşe dehî giring e ez dibêm qîza min van xwendevaneke ew ê îro têkevin vê sibê têkevin heftekek berê şûn de têkevin vê ezmûnê ji gişara dibêjim qîza min tê bi serkeftin jî derbas bike o derbas şînekî ti qîza minî te roniya çavê minî ti çi jî bike ti zemanî qîmetê telba min kêm nabe ti xezenc bike tê jiyana xwe dehî xweştir bikî alîkariya me bi te re jî tê kêm bikî çima tê wan wezîfê xwe tê bi serê xwe bikî ew ê karêk alîkariyek ez ê ji te re bikim tu min ji wê xelas dikî Böyle. ama ne tê tişkî xwe bidî min ne jî ki te xezenc nekî ez ê bibim di vê ciyanê de
en insani xemgin. Çünkü var tine evya jiyana te evya jbote çünkü gringe ama ne her tişte. Ez ne nukate nadim biti dibistani. Jbo vi haviti ji büyük avya luxe binere. Oti ji büyük havit kefi ve azmune. Hatta işte te konsantre be. Hatta işte te her pırse fam bike. Teke ve navi. Rehne bike. Şirov bike. Çiş te hate, çiş desi te hate bike. Ama te çekire serçave bavete, otbaysan bir serseri bavete, serseri diyate, te xizame, te koreme, te zarukeme, em her daima bite gurur derbast kire. Em her daima bite keyf hoş dibin. Hebuna te, tendürüstiyate, derun nasiyate, jbome bese. O jve gış arı serkeftin dibejim. İnşallah gış serfraz bin. İnşallah. Ve az gış ama çitkim slav dibejim. İnşallah mamosta ev gotuna başka bes bu em bejin yani teravandık ez bavardıkım de bavji bera baldarbın gelek spas maratava mamosta. Ata vatır es bastım. Stranbej Belgin Şaran gelek spas Müzikşen Ali Ekber Ergün Alican Koçer Saim Ertem Malavava gelek spastıkım. Bineren aziz me îrojî programa xwe dawî kir niha jî em ê bi straneka xweş ji we xatir bixwazin sibê dîsa di heman satî de em ê li vir a benda we bin dem baş. Riya kobare daret mere xare xare Qalene geç qadalal li ser pişta min bare Riya kobare daret mere xare xare Qalene geç qadalal li ser pişta min bare Peş yamale xendeke bexir deri Leveke keçi gidiçe serçiya gotna babe xwenake Peş yamale خندگه بخیری داری لبکه گچی گیدیچه زرچیا گوت نوا بخوناکه Peş yaman hep gizine rindu destu bazine Qalende geç qadalal sedu benci bizine Peş yaman hep gizine rindu destu bazine Qalende geç qadalal sedu benci bizine Peş yamale xendeke bexiri deri Leveke geçi gidiçe serçiya gotna babe xwenake Peş yamale خندگه بخیر داری لبکه گچی گیدیچه سرچیا گوت نوا بخوناکه پیش یماله خندگه بخیر داری